a Rojhilata Navîn ji nû ve Tirkiye dixwaze li hember van geşedanan pozîsyoneke nû, helwesteke nû peyda bike. Ew jî ji ber vê yekê wî mecbûr bike ku di mesela Kurd da yan jî bi aktorê Kurd ra pêwendiyê xwe çav da derbas bike. Û ji vê hewcedariyê bi Öcalan ra hevdîtin dest pê kirin. Ev bû sê mehê û berdewam e. Nuha jî piştê wan hevdîtinan bi Öcalan ra, piştê hevdîtina demê bi Öcalan ra heyeta demê ewil partiyên Tirk li Enqerê ziyaret. Em bi hêvî ne bitirsî tabî ev pêvajo di nava xwe da rîskan jî dihewîne bêşik. Ev rê riyekê dûz û rast nine tabî. Lê bi giştî geşedanê Rojhilata Navîn ew sîstema dijê Kurd têk dibe û em têkçûne Esad û şikestina ku Îranê xwar nîşanê wê yekê ne û hewlê Tirkiye jî esasen bi viya ve girêdayîne ji vê bandora Kurd ve girêdayîne ku dixwazin vê bandorê tesîra wî kêm bikin û heta îmkan bibe ku dewlet bi xesarekê herî kêm ji vê pêvajoyê derbas bibe. Ji bo wê em bi hêvî ne bi giştî ev hevdîtinê ku bi Öcalan ra dibin bi keyfî nine bi ji zaruretê tê, ji mecburiyetê tê yanê Tirkiye dixwaze li hember viya pozîsyon bisîne û ji Öcalan îstîfade bike. Tiştê ku em dibînin ev e, carek dewlet dixwaze li Rojava Kurd nebin xwediyê statuyek û eger bigir ji mafê xwe jî ew pir kêm be ku nebe model ji bo Bakur. Esasen Tirkiye tirsa Tirkiye ew e ku Rojava bibe model û tesîrekê mezin li ser Bakur bike. Şikestina Îranê berjewendiyê Kurdan da ye, xirab rûxandina rejima Esad berjewendiyê Kurdan da ye, qelsbûna HTŞê berjewendiya Kurdan da ye ji ber ku HTŞ nikare bi vê hêza xwe li seranserê Sûriyê hukm bike û Sûriyê li gor dilê xwe dîzayn bike. Her wisa civata Sûriyê civatekê pirrengî, pirdengî ye û Durzî û Nusayrî û em bêjin Xrîstiyan naxwazin sîstemekê merkezî çê bibe ku carekê din ew zulma dema Esad dubare bibe. Ew emî sîstemekê ademî merkezî dixwazin û ya herî muhîm jî ev e ku belkî dîroka Kurdan da cara ewil ev xwasta hêzên navdewletî mesela Kurd re eleqedar in, bi wan re didin stînin, heta wek karê xwe bi wan re eleqedar dibin. Wek nimûne em zanin ku Amerîka û Fransa ev demekê dirêj e ku ji bo tefaqa Kurdan diçin, tên, diyalog, karê dîplomasiyê dikin. Derdê wan ew e ku Kurd wek şandekê muşterek biçin Şamê û li wir bibin xwediyê rolekê erênî. Bi qenaata me ew e gor dinyaya medenî hêzên li nava hêzên li Sûriyê hêzên herî bi bawer Kurd in. Yanî demokrat in, rûyê wê ber bi dinyaya medenî ve ye û em bêjin ew pêla nîjadperestiyê tundûtirewî nav wan de tune ye. Ji bo wê ser hesabê xwe li ser Kurdan dikin. Ev emî tiştekî baş in û emî hêzên navdewletî cara ewil ez dixwazim bêjim dibêjin divê du tişt dibêjin bo Sûriyê. Yek divê sîstemekê ademî merkezî çêbibe û divê mutlaqa Kurd li wir bibin xwediyê mafê xwe. Ev qazanc ev faktorên gelek pozîtîf in ji bo Kurdan. Êdî şerê çekdarî ji bo Kurdan jî bo PKK jî bêwate bûye. Êdî nava Bakurê Kurdistanê de hêza wan nemaye. Êdî di vê serdemê de bi şerê çekdarî tu encam nayê sendin. Belkî faktorekê din a jî meriv dikare bêje ku êdî PKK ew stareya ku Îranê ji bo wî peyda dikirin ew jî nemaye yanî. Yanî Îran ji xwe ketiye esra canê xwe wê çiqasa ev rejîm ser piyan bibe ew bi xwe ne diyar e. Ji bo wî eger PKK bixwaje vê pêvajoya şer bidomîne jî êdî nikare ew ew îklima ku berê jê îstîfade dikirin yanî piştgiriya Îranê ewî bisîne. Ew yek. A di duwan hêzên Kurd emî dibêjin êdî demê şerê çekdarî derbas bûye. Öcalan bi xwe 2013 da peyam da ku got dema şerê çekdarî derbas bûye. Û temamê dostê Kurdan jî dibêjin hewce şerê çekdarî nemaye. Mesela Herêma Kurdistan yê herî mexdûrê vê pêvajoya şerê çekdariyê ku bi 600 gund vala bûne û bi vê hencetê her roj Tirkiye êrîş dibe li wir. Ev pêvajo yani şerê çekdarî li Bakur bo Rojava destê dewleta Tirk da bi hincetekê mezin e. Dewleta Tirk her demê xwe vedike mesela PKK şerê çekdarî tîne ziman. Ji bo wî berdana şerê çekdarî ji aliyê PKK ve ji bo wan têkçûnek nine lê ji bo Kurdan qazancek e. Divê ev evî tespît bikin û em piştgiriya vê pêvajoyê bikin. Gelek spas dikim. Ez jî spas dikim sax be.